Hîn gelek bi xêr hatin serçava, spasiya we dikim û zehmet kêşa û serçava hatin gelek bi xêr hatin. Ez Cemîl Hecî Husên im. Eslê xwe ez bêdkarî me. Em bêdkariya jî dibêjine binemala me binemala lawikî. Ez sala 1954 ê ez jî bûyim li gundê Koredêrê dikefte nav Mizîriya. Bapîrê min Bapîrê me ji Bêtkar hatibûn. Em li Xirabeyî bûn, gundekî Xirabeyî. Ji wê rê jî Xirabeyî û Şêraza û wiha hatin û çûn û ji wê lê felahetê û zîraetî dikir. Piştî gî em hatine Koredêrê û em li wê rê mayîn heta sala 61ê em hatine Duhokê, destpêka şoreşê. Teban em hatîn em bi revîn hatîn. Bêyî mal û hal hema mirov em ketîne rêkê û em hatîn. Wextê em hatîn jî tu wî wextî de mala Dêwalî Axayî pêşwaziya xelkî dikir ev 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 kesê ser aware dibin ji gundê di xwe derdikevin û tên qesta Duhokê dikin bi sebebê şerî û serhildana şoreşê û destpêka şoreşê. Şevekê duwa em ez dibêjim em mayne li mala wan heke bîra min bêt ez ê dirist bim. Şevekê wisa em mayne li wê rê heta me bi xwe xaniyek girtî. Li mehela Şêlê me xaniyek girt. Em xaniyê Seyîd Cum'eyî bû bîra min têt Yîzawî bû. Em çûne tê ve. Tû xanî jî ve em salekê mayn hudûdê salekê em mayn. Me berî em bên em bêne Duhokê me qit'eka erdî bi xwe kirîbû li mehela Koçera. Bavê min yê sax bû hingê me dest pê kir, me ava kir qita xwe, me kire xanî û em çûne di xanî xwe ve. Helwêrê me dest pê kir, emrê min jî bû şeş sal teqrîben. Em dest hat me medresekê, medresa digotê medresa thaniye, dikefte muqabilî mala Dêwalî. Midîrê wê rehmeta Xwedê lê bin Ebdullah Siyarî digotinê. Mala wî jî li mehela Şêlê bû. Ez li mehela Koçera dihatime wê derkê medreseyê. Seretaya xwe li wê rê min xilas kir. Piştî hingê navincî min li navinciya Kawe, ew nûke jî ya meşhûr e li senterê bajarê Duhokê. Min ew jî xilas kir li wê derkê. Li Edadî ez çûme Zaxo, amadeya Giştokalî ya Edadiya Zîraeyê digotinê. Me teqdîmî Mîsîlê kir, paşnekê li vêrê vebû, li Zaxo vebû, ema em çûyîne wê derkê û heta ez ji wêrê derketîm. Dîrê me min got navê wî Ebdula Siyarî bû, mamoste bi Xwedê navê to ji bîra min geleke vir em behsê berî 45 saleka dikeyn teqrîben. Hevalêt min her li mehelê bi xwe bûn, cîranêt me bûn, Yasîn aîleka Marînsî hebû li def me, Mihemed, Husên. Me pêk ve em çûyne xwendinê. Yekî dî hebûn her micîrî bûn Kemal digel wî jî gelek Kemal Abdullayê li Duhokê. Ev hevalê me di xwendinê bûn Cemîl Ebdî bû, Mihemed Elî bû û gelek biraderê tu wextî me hebûn pêk ve me dixwendin û me munaqeşe dersê dixwendinê dikirin û Pêk vedigeriyan û çûyne wa çol û betana berî jî xwendin an serbanî dihatin û çûn yan jî çûne çolekî. Yanî bîra min tê te ew cisrê azadî vê gavê kolanek bû rîbarî em derbas bûn ku digotinê kolana reza. Em çûn heta wê menteqeya wa nika televîzyon lê û xesta azadî û li wa menteqa digotinê menteqa sêgirka li wê rê me dixwend. Em ji medresê da ey neve êvariya an rojê di xutbe an rojê di utle em çûn li wêrê me dixwend me wextê xwe diborand û piştî em tatê neve bi şevê jî an da çîne defê ku dû heke me tiştek maba em bixwînîn daxînîn heke me tiştek nemaba jî diherik li mala xwe bîtin. Eşîretînî wî wextî de wekû hikûmeteka mehellî bû li wê deverê li devera xwe an ew gundê tabê wê eşîretê hukim dikirin. Heker viya ne têla kes diziya biketin, heker diviya ne têla kes te'dayê li êkî biketin, heker viya ba feqîrek ba muhawele dikirin harîkariyê tu wa bikin. Yanî mesalihê xwe jî û yê xelkî jî wa bi rêve dibirin. Kêm caran xelk muhtacî hikûmetê dibû, an bo eskeriyekê ba, an bo cinsiyekê ba, an bo tiştekî wisa ba. Heker wekû dî ev şûlê wisa hemî di nav vê eşîretê de axayê menteqê, axayê eşîretê Pê re dibû ev hevceyê di xelkî hemî munasebatê wan, helkeftê wan hemî ya digel bûn, dewa dibane, eyd dibane, ewî dîbane. Pêk ve jiyaneke xweş bû ne ya ne ya ewî dî bû yanî taban hemî axa jî wekî yek nebûn hindek hindeka ferq bûn hindek baştir bûn hindek xirabtir bûn bes pe wisa gelek xweşî xelkek am giştî yanî feqîr bû bi jiyana xwe razî bûn dilsaxî hebû hejîkirin hebû mirovayînî hebû harîkarî hebûn Da bêjin eve zibara filanî ye û eve zibara bêvanî ye û eve diçîn sera filanî deyn û dî bû vî çîna karwanî û evî haşa berê hatin û çûnê tu wan dewar bûn evî dewar nîne dewarê xwe bide nevê eve muhtacî cot û kêlî ye gayê xwe bide nevê ev tişte hemî gelek gelek hebûn berê malesef vê gavê yê kêm bûn ev cure harîkarî ye. Bavê min cotyar bû. Cotyar bû me milket çîn dikir û me şolê zîraetî dikir. Tu wextî de halê me yê baş bû. Mala xwe me hebû, me kolkeke mêşa hebû, me cotê diga hebûn û me dewar mişe hebûn haşa û îdara xwe me dikir baş. Dexl û danê xwe hemî tiştê me bû. Yanî em mihtacî çi dî nedibûn ji erdekî dî bînîn yan kesek bide te me yan em bi xwe bikirîn. Ew tişt nebin yê ku ney ku ku li gunda neyêne çandin û kirin û ewdî. Yanî şekera tov e, cilkin, ev tişt û mişt em mihtacî bajar re bûyîn. Heke wekî dî hemî yê me bi xwe bû. Keda keda wa bû. Wa dikir. Şoreşa Eylûlê gelek mirovêt me, mamêt me, vêca ewêt me her li mayîne li bêt kar bi xwe an yê hatîne Hindek gundî diyet nav virwariya çunku bêdkar cihê cihê jiyareka wisa nebû ku gund wextê wisa boş bibîtin û hemî pey pey ve tê de biqetînin. Ava wê ya kêm bû, gundekê ser sinûr bû. Mehmed Hesenê Bêdkarî birayê Hecî Seedulay ew pêşmergeyekê kevn bû yê şoreşê. Exleba mamêt me yanî heke ez nava bêjim xilas nabin. Dîsan heke her wisa li ev evê binemalaka me li Hêsê bûn, li Xirabey bûn ew jî Şaban û mamê min Şaban bû, Cemîl bû. Şiwan jî gelek şiwa şiwa malê wan ew ê li wêrê ew jî her pêşmerge hatî kiribû şoreşa Eylûlê û şoreşa Diya Gulanî jî û Û heta heta dîmayekê heta bûyîne salê heftê û beyana azarê hatiye dan û her pêşmerge hebûn. Piştî careka dî ji dest pê kiriye ve dîsanekê herman pêşmerge û herman li di nav şoreşê de û sala 74ê ez jî çûm. Me mala xwe jî bire wêre bi rastî bes pa wazê me hindê ne xweş bû me mala me careka dî zivrî ve bes ez bi tenê mame li Hêsê. Ez wê salê mame li wêrê ew heta şoreş xilas bûyî. Heyvekê jî teqrîben ez çûme Hacî Umran û Çûman û wêrê ez gelek hatim û çûm. Em sê çar hevalek bûyn. Me gelek muhawele kir em bîne pêşmergeh. Em çîne û dewrê sîlehê giran hebûn hingê vedikirin li Îranê. Me gelek muhawele kirin me firêkene wêrê me qebîl ken pêşmergeh paşî çû li me venehat wela em zivrîne ve. Heta careka dî ew bû Têk çû weze xirab bûy em hatîne Duhokê. Beyana yazdehê Azarê destkefteka geleka mezin bû bi rastî yanî yê kurdînî dizanî jî û tiştek jê wî yê nedizanî li wê derkê baş bû alemê ron bû û berçav bû û giringiya giringiya wê zanî û Bû serbestî û pêşmerge hatine xwarê û bar bike hindî bîra min têtin li Duhokê hema her rû dewa dibû. Dewa dibû bîra min têt navê pêşmergehî îna em çûn me digot kanê pêşmergehî çawa ye vêca hindî wesfê tu hat kirin û zalimîniya wan û mêraniya wan û ewî dî me dîtim çek vet hatine di bajêrî de û şel û şebik di ber bûn û ewî dî em çûn me ber xwe dayê ka çawa ne em biçîk bûyn. Belê gelek keyfa alemê hat bû. Hemî helkeftê tingiyê di bîreweriyê di kurdewariyê ewî dî hemî cara disa xirve bûn ço dibûn çê dibûn. Li Newroza qesta berûşkê dikir berûşkê hindek kanî lê hebûn hindek nav minasibê we dar xulpêd mezin hebûn darêd mezin hebûn ber sîbera wêrê û ewî diyê îhtîfalatê dixwe dikirin û Saleka gelek gelek ya xweş bi rê ve çû bo Kurda û we'yeka geleka berfireh jî çêbû dîsanekî bo bo xelkî bo Kurda geleka nezanî kanê şoreş çi ye meselen xwastin ev cîlê cehêla wan kanê bo çi dikin kanê ev ev çi dikin vî şerî digel hikmetê Hindek cara hindek tişt çêdibûn ji tîn û kita gotî yekê berwarî bûrî doskî bû yê nizam kî bû gotî hat çû mîselê ji her eşîretek bela bike destê çê têkê dî. Gotî ha çûmî sêlê gotî baba hema wextê zivirê ve gotî ere gotî bêjne mala Mistefa bela rastî tu Xwedê wekîle ev ê di min dîtîn heta heta ew xilas naket em dê xilas bîn ew xilas nabin. Çunku bes çi bû hindek mirov dîtbûn qerebalaxa mirova dîtbûn li Mîsilê. Vêca xelkê nezanî bi rastî ya çawa ye an ev e boçi ye an ev e çi ye hindek dabêjin sera sera gazê ye manê gaz e me gaz divêtin babo em dê bes bi vî şerî vê top û teyara ji me vekin em dê gazê deyne pêşmergeha deyne mala Barzan deyne mala Mistefayî wisa xelkî behs dikir ew we'ya wisa ya wekî vêgavkê nebû bi rastî çavê di xelkî wisa venebûbûn geleka ji wana heta heta mirîn jî mîsilê û dihokê nedîtibû. Xelkê gunda, xelkê wa deverê dûrî dûrî bajêr meselen. Vica hosa bû yanî êk hat ba êk hat ba Mîsil êk hat ba Bexda bi şevê zivirî ba va gundê xwe da xelk lê xirbî da bijîtin ka te çi dît wêrê da me behsê wêrê bike yanî tiştekî mezin bû hiştî vê gavê heko êk êk ji xaric bê to behsî behsê wêrê bike bo mirovî yanî wisa ehemiyet didaye xelkî. Mamosteyek hebû Bi erebiyê bo me tat Îmad bû navê wî mala wî jî li mehla Koçera bû teqrîben hat kevte serê wêrê. Gelekî feqîr bû gelekî harîkar bû. Hindim mamosteyekî dî hebû me bi îngilîziyê tat Îsa digotinê Îsayê Hewayê digotinê. Yek du wekî dî hebûn, ereb hebûn hingê, mamosteyên ereb hebûn û me dihatin bis bîra min û bîra min nayê bi rastî malesef xwezî min pisyara hevalê xwe yê tîngî kiribana an min navê te wayî nabane bîra xwe min di vê rê de bişiyaba bêjim. Keyfa xelkî gelek hat bû. Rastî pê pêngava hatî havêtin ew rêkeftina çê bû di navbera Serkirdayeta Şoreşê û Bexda de xelkî hek ku dibêjin nefesa xwe kêşa, bênfireh bûn, ewîdî bûn, gelek aheng digêran, hemî helkeftê di xwe dikirin bi azadî, bi serbestî, hemî helkefta da li cihekî xir bin me li saheka an gorepaneka berfireh heba yan erdekê keskatiyek lê heba ser avekê hingî ji keroyê dihokê dihate xarê li berûşkê hindekanî me got hebûn darûbar li wêrê hebûn xelkê dihokê hemî piya jî çûn ji dihokê jî ka hind nebû dihokê geleka biçîk bû wî wextî Senterê bajêr rî bû teqrîben û heta digiheştine wê dirkê hemî piya çûn û vêca tiştê dixwe û xwarinê dixwe digel xwe dibirin û li wêrê ahenga xwe dikir û heta dibû êvar mexreb ve dihatine ve. Ewil mihafiz jî hîngê dana Dihokê ya şûn ve ew Haşim Eqrawî bû. Parêzge parêzgehê Dihokê bû. Dihokê li sala 69ê bûbû parêzgeh. Bes piştî rêkeftinê ew Haşim Eqrawî îna bû bû mihafizê Duhokê. Ala kulîn ew sal ew sal xilas bû û piştî hingî careka dî wezet têk çû ve û xelkî berê xwe da ji derve û çûn gehiştine pêşmergehî û Tebayeka geleka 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 mezin hebû wî wextî de tu tu wez'ê Kurda de çi siyaset bîtin çi pêşmergatî bîtin çi xemxorî bîtin ji kêşa xwe ya Kurdî yanî wez'ê şoreşê gelek baş bû piştî wê sala wa çend salê di mufawizata û ew bû şerî hilda û careka dî bûne şer û kuştin û ewî dî bes wê carê ji wê salê xirê de teqrîben ji Dihokê neborîn hikûmeta Iraqê. Ew ji geliyê Dihokê û ji geliyê Bêsirê wê ve hemî destê Kurda dabûn heta menteqê. Sersink û Sîlav û Amîdiyê û ew minteqê di Berwariya û ew yanî şoreşa bi hêz bû wî wextî. Ew bi heta ew pîlan hatiye danan û ew şeşê Azarê li mabeyna hikûmeta Iraqê û hikûmeta Îranê û careka dî şoreş têk çûye ve û xelk vegeriya yê çûye Îranê çû Îranê û yê hatiye ve careka dî hat xwe teslîm kirin û bi xwe jiyana xwe dest pê kir. Ew xwendin nebû, yani em ji tirsa di hikûmetê de çûn rastî. Me mala xwe jî bir. Piştîngê me mihawile kir me neşiya xwe li wêrê xwe dan kirin. Çunku me çi nebû em hema wisa çûn çi şûr emel jî li wê derkê nebûn. Ez jî telebe bûm. Bavê min jî hingê emrê Xwedê kiribû. Ez ez dî malê bûm heku dibêjim mezinê malê bûm. Ez mama li wêrê bes aîle hate xwarê. Hatine Duhokê mala me careka dî hate ve. Bes ez mama li wêrê wê salê ez li wê dirkê bûm heta şoreş têk çûy û şinîka ez hatime xwarê. Em hatîne xwarê em zivirîn çûyne ser dewama xwe ya medreseyê. Di wa çend sala de Ebdila Germavî midîrê Edadiya Zîraê bû. Dema Mustayê Dîme hebûn Seydayê Necmedîn bû ew vê vê jî kesa xeyê may. Min gele heş wî dikir, wî jî gele heş me dikir. Ber ke mamosteyê me bû bes em mezûn dikirîne mal, em çûn me xwarin carekê du em çûyne mala wî me xwarine digel xwarî. Em hatî nevê jî em piştî vegeriyan jî gotî hîngê muawînî îdarî bû digotinê. Gotî xwe li min hîn fesil nekirîne. Gotî vê fetrê xirîca sivya bûm her hîn bin medresa xwe kamil kir. Hela ku ew sal jî me xilas kir û em em nac hebûn û em hatîn me Dest muamela xwe ya teînê dikir, got da teîn bîn li erdekî me teîn ken, em girtîn. Taben şoreş kes biryara biryara qiyadê bû û belkî biryara hemî qiyadê jî nebîtin tu wî wextî de. Her hindeka hez dikir berdewam bin û hindeka jî ala kulîn dîma yekî her biryar hate dan ku ku bişkêt. Ew ê çûy çûne Îranê wî dijî hatine hatin xwe teslîm kir hatine nav nav hikmetê û an hatine ser gund û mal û halet xwe. Berê şoreş her li wêrê xilas nebû. Her li wêrê xilas nebû. Xelkek hat dilsotî, dilşikestî, yê mutehemis, yê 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 xîngerm, yê ewî dî û lê digirin. Heman şiwana em em çend cehêlek bûyn Eger em behsê kesî dijî nekeyn, em lê digerîn me ka ka li kîrê tiştek heye da em xwe bideyne digel. Ew me xwe me xwe hindeka ê xist mecmuekê me me bere xwe dayê yê yê va sohbeta dikin û yê kar dikin û yê tiştekê wisa dikin û her wisa hatin û çûnê xelkê me an mirovê me ji minteqê wextê hatin û çûn digotî careka dî livlivîneka hey êk êk ji wana ew Pismamek me hebû Xelîl Bêdkarî belkî wî rojê ji min te behsê wî kir. Gelek gelek muhawele dikirin. Ez çim bijim heta li menteqa berwariya wî wî careka dî rêxistinê partî peyda kirin û li dîv çû û mecmûe çêkirin û li gundê xwe bi xwe li gundê dî û hemî menteqa berwarê teqrîben her erdekî hindek lê hebûn. Hatin û çûnê tî û seredanê tî bûnê ki me û me agahşî ku du hebû wî taxift û wî jî taxift û şilayê dî ve me xwe gel xetekî dî li Duhokê em em Gelek me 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 kar dikir bes me geleka êk û du neniyasî tu wextî de me em sê kes bûyn an çar kes bûyn zêtir me êk û du neniyasî. Bes exbarê tu wêrî jî me bo me dihatin me zanî ku tiştekî heye û serûşnî dest bi tiştekî dikin û heta em hatîne girtin jî ji nîka me zanî ku ku Yeketiya Niştîmanî meselen li li wêre hene ya hatiye damezrandin li Şamê û û şoreşeka nî bêjîn an teteluateka nî an boçûneka nî an bête destpêkirin careka dî li menteqê û tû wextî de feqet qiyada me qet hebû li wê li Duhokê kar dikir an li dewrûberê Duhokê an bêjîn li Kurdistanê Li merkezê hemî şoreşa heke tu bê heqetê li ewî dî bû li nav virwariya bû. Çunku devereka dûrî hikmet bû, menteqeka çiyayî bû, şiyan xwe lê biparêzin, xelkê wê rê harîkar bû yê tu wan. Vêca me exbarê tu wan dizanîn û wan karê xwe dikir û me jî li Duhokê tu wê xetê em tê de me agah ji wî hebû, zêdetir me agah jê nebû. An bêjin ew ew çend mirovê em gelek bi rastî. Bes em em gelek mirtah bûn ku careka dî me zanî tiştekî dî hey û ev şoreşe nemir û rabû ve ser pêt xwe dê rojekê kefte xebatê. Sebaret min bi xwe ez dûyî heyva heşt girtim li heyva heşt 76ê Sîkê ez çûbûme Sîkê nebêje ewan berî hingê ew berpirsê xetê me yê girtî û vîca ka çi serlaperekê bû çûyî bi xwe navê me gotin muhîm navê me li def emnê hebûn ku em di vî xetî de îşûl dikeyn di vê rêxistinê de. Ez girtim ew bi şêwazê di xwe hat hatibûn pisyara xelkî dike ela esas hevalekê min nizanim ji kîrê hatî yê pisyara min dike tu yê muhtac e û nizanim çi û heke ma ez min kes nenyasî em nê wan jî ez ez nenyasîm sidfe ya pisyara biraderekî kirî navê min ê gotiye filan kes me divêt em bibînîn yekî hatî muhtacî wî ye û şolekê pê û nizanim çawa û ew jî di biştê wila wî heye sidfe em nêzîkî yek bûn. Ez dîtim wela hatin destê min girt û ez birim. Çend xutweke em pêk ve çûn wisa destê min girt destê wî dabû. Min zanî em gelek şereza jî nebûn bes min zanî ev e ev e esalîbê di va çine û rêk û rê ew dît wa çine çawa teamulê digel xelkî dikin û ez pê dihesiyam ku şol xirab bû bes min çi mecalê wisa nebû ez li wê xweş lepa bînime derê. Em çend xutweka çûn ez kirime seyarekê de seyareka her dît wa bi xwe bûn. Ez kirime tê de û ez birime emnê. Ewilî ez birime emnê, ez birime xurfekê. Ama berî hemî tişta pencerek li wê rê bû, destê min pencerê ve girê da, hema ser teblet min digeşt erdî wisa. Û li wê rê ber xwe demê hindek biraderî dî jî kir wara, êk mihecelî ve girê daye û êk li zab dergehê xurfê. Welhasil her êk erdekî ve yê hemî destê te kelepçe kirîne û girê dayne we tişta ve. Û dirêj bû çi pisyar ji me nekirin û heta fetreke baş çûy her berbereyî tînin hindeka hî zêde dikin. Wila bû em birîne tehqîqê û hînê di rêxistinê de li vê dirkê û digel vî xetî heweyê şol kirî û ev îtiraf li ser hewe kirî û Her înkar e yanî me çi dî li ber sîngê me nîne. Heta em şiyayn me her înkar kir û me nîne û direve û tiştî wisa nîne û me em baş wêla nakeyn û qenaet bi we çênabîtin û wextê kesekan du kes behsê te kiribît û gotbîtin min ev yê digel me û wî hatî ev kareyê kirî û ewî dî îşûrê ve dîfaa bi zehmet e. Ewa jî bi wan xem nebû ku tu bêjî an nebêjî. Bi rastî hemî esalîbê tu wan tu hosa bûn. Yanî wan tiştê bi dilê wa an ew tiştê waş mirovî zanî dakete bo te îfade û da tibla te lê didin. Hosa çû bo çend roj e berdewam dan be gazê kem vêca enwa û eşkalê tezî bêjî. Ne wisa bi sene heye wextê mirov devî dibêjîtin. Bi qutana bi desta û ya piya û pêna û xebera û tehdîda û heta yanî Tiştê ku di serê xwe danî de nebît li wê rê hebû. Tiştê mirov bawer neket ku yê hey li wê rê hebû. Ela kulîn heta îfadê me ji me wergirtîn û tiblê me lê dayn wekî waviyay û em birîn em birîne mehkemê yekê jî îfadê te tesdîq kirin. Ya min bi xwe heta ez birime mehkemê jî li wê rê min gotin ber xwe de hakime û medeniye ew ê diye hinde tiştê dosta me gulê bûn Sohbetê te evê di berî nike berî şima mastir dikirin û te ewî dî. Min got bi Xwedê ez dilvêrê ez dibêjim direv tedayê ji misliman dî. Li wêrê jî min min wek got vêca şinîka her li wêrê ew zabitê destê wî destê min de destê min xwe pêk ve kelepçe kiribû. Wisa mirov tîne û bir. Def def hakimê jî na bêjte min ev rast e te wek kiriye ev îfadê te ne an were te xwe ke min got ne. Ne îfadê di min in wanê dinivîsîn û tedayî û tezîbê ji min wergirtîn wela hû kire her serê xwe bada. Ev êdî dizanin xwe li min sîrikandin her twêrê ve her ji li def hakimî û ez kêşam dîv xwe re birim. Wê ca min xwe nidî şûrê ve. Her êkser jî ez birime xurfa midîr emnî. Li Duhokê. Wî wî her du kevê ca sav me berê ku dû. Bo çend roja sê çar cara jî piştîngê ez dibirime cihê min ve û heta ew westiyan ji mirovî vedibûn. Ne heta mirov westî. Heta ew westiyan ji mirovî vedibûn. Da mirovî bene cihekî. û da careka dî mirov îne îfade bibe. Heta careka dî ti bila min lê da vew em hatin wê neqle em ne wêran bêjin jî ne şiyan bêjin jî wenî ne. Çunku bo cara duwê îhtîmale hema vêca mirov nehêla ba. Em mayne li wêrê heta hudûdê 20 rojeka teqrîben îhtîmale pitir jî bîtin. Cemaetê me heta ew ê ew ê viyayn navê wan warêstê wa de heyn hemî înayn û em qirkirîn. Em înayne tewqîfa Duhokê. Fetreka baş jî em mayne li tewqîfê û piştî hingê em tesfîr kirîn em birîne Mîsil.